Navê gund Xertê ye. Qarşî de Arpê dibêjin. Baxliyê Arpê tê ye. Na navê Arpê de ne Qoqers û navê Lakî de nîne Çibuk. Gundek cî ji me jortir heye navê wî jî Sütlîkû ye. Eskî jî Karîkan. Ew li niha kes li wê tune. Ev gundê me 26 sal, 27 sal ma xirab e. Ev çiya qarşî me pişta gund dixuyê jê re dibêjin Mirîşko. Ew ê Arpê tê ye. Wiha kavleke çêkiriye ciyê mexberê ye. Heywanê me ku nexweş diket, me dibir nava wî ziyaretê re dabor dikir heywanê xwe. Wextê me dabor dikir heywanê me dihat dihat tedî ya hebek yan du heb di nava wî kavlê de hat mana sekinadî neçû. Şivan digihanê ewî heywanê durf dikirin, kifş dikirin. Danîna gund Ewî heywanê şejî dikirin, qurban la req bela dikir, ew nexweşî niva heywanê me radibûya. Ê me evê ha heta biçe wî qupahanê em dibin nizar. Serî ziyarete heye em dibin ziyareta Kenco. Alha eva jî ziyarete şehîdek e. Evê ku darbar tê de nakî. Em dibijinê girê ziyaret. Evê ha xartir em dibin mila beranîkan. Ev karçînê yabançî filan hene tê de çêbûye. Ew jî navê mila beranîkan e. Ser vî ziyaretê heyata xwe em pê guman nebîne ku gurek yan tiştek heywanê me li wê girtiye. Ziyaret jî hinek dibin qîz e, hine dibin mêr e. Ziyarete jî eynê qarşî wî de heye, pişta karîkan de. Ye jî gundekê pişta Sanis heye dibêjinê Zinêr. Ye jî li wê heye. Dibên ev, ew xwe biran e. Mezina wisa digotin. Bi qudreta Xwedê ev darê ha çêbîne, darê mazî ne. Em berrî dibêjin. Ji xeynî wî darê vî cîvara me de dar tune. Em newrê yek ji qekê ha eşk jî ji wê bînin. Qetî ne me aniye ne me xistiye edet. Eh dibin qebûl nake.